Vayrûsê Koronayê ku egerçe xweşbextane hêj hebûna xwe li deverê nîşan nedaye, lê tirsa li cem hevalatiyan peyda kirî nexasme xwediyên merom malatan. Çeto beriya biçî di nava gova mero bizinan yê bi tundî dest û devên xwe dipêçît ji tirsa vayrusa ku tê gotin û ew det diyar kirin ku çend rojek in têkelbûna wan a digel van ajalan gelekî ya bi tirs ketî. Piştî ya nexweşiya koronayê bû me geleka nexweş bûm me. Çimkî alemeka dibêjte me axir li ajelê çêdibît xwe nêzîkî ajelê nekin. Baş em hez kin heke li ajelekî çêdibîtin em hez kin doxtorên me zanît me bên bû me fehsa bikin me mesela bêjin weye an wenî ne an heta radekî xwe bidene pol heta radekî hera nav da nûke em neşin bêjine eyalê xwe nav heywan e. Bila xwedê ev nexweşiya di çi xweşî me jî nemayne. Wê dibêje me neçina nav heywan em ê nê bikin em ê nav hebijin em neçina heywan êşê kirin di holê hînê di holê hînê em ê em gerek tirsîn û em hez kirin ke bî hukma doktor çareseriyek bikin tişt dana me lebka dana me ew çend hûnê dana me do em jî çareseriya xwe bikin. Di hember vê tirsa ketî dilê xwedî ajalan de nûjdarek beşa rawêjkariya fîterneriyê de diyar kirin ku vayrûsê koronayê tu peywendî bi ajalan ve nîne lê divê ajaldar di her demî de alavên xwe parastinê bi kar bînin. Me nisbet vê nexweşa korona li vê wextê vê gavê çi elaqet bi heywanî ve nîne. Ema me bo birayê xwe cotyar û ajaldar em hez kin bû bêjin ku cilkêt xwe parastinê bikenê wekî bedla şixla û cizma û lefka û evana kemama lazim e pêwîst e biçine nav heywanê xwe de evan cil û berga bikenê. Her çend ku heya vê gavê bi dirustahî nahêt zanîn vayrusa koronayê ji çi hatiye û ji çi dirust dibe, lê bi tevî awayekî bispor digel wê yekê ne ku di her demî de xwedî mer û malat bi cil û alavên taybet ve xwe têkelî ajalan bikin. Arî Hisên Kurdistan 24 Akrê.